Li tevahiya cîhanê yekê meha Çile ango Kanûna Paşîn wekî yekem roja salê ye û di vê rojê de şahî û pîrozbahî tên kirin. Lê belê ji bo Kurdên Bakur û Tirkiyeyê taybetmendiyeke din jî a vê rojê heye. Li gorî qeydên nasnameyê yekê Çile ango Kanûna Paşîn roja jidayikbûna bi milyonan Kurd e. Lêkolîner û nivîskar Seîd Varûr jî yek ji wan Kurdan e ku yekê Çile roja jidayikbûna wî ye. Li gorî nirxandina Seîd Varoj, yek ji sedemên vê tomarkirinê jî jiyana li gundewaran û helwesta karmendên dewletê yên nifûsê bûye. Sedemê perwerdeyî hene, sedemê dîrokî hene, sedemê leşkerî hene, sedemê aborî hene. Dema ku em bala xwe didin vana, em her yek bûyerê de vana gişt dibînin. Ji ber ku xwendin û nivîsandina Kurdê me kêm bûn, dema ku diçûn daîreyê nûfûsa wê demê nikaribûn bi zimanê xwe xwe îzah xwe îfade bikin. Ji ber ku memûrê dewletê bi kurdî nizanibûn, wan jî bi tirkî nizanibûn. Ji ber wê yekê nikaribûn xwe îzah bikin û memûrê dewletê hema gotine em 0 1 0 1 lêke bira here. Li gorî nirxandina lêkolîneran, bi taybetî heta salên 1980an gelek Kurdên ku ji dayik dibûn, roja ji dayikbûnê yekem roja salê dihat tomarkirin. Lê belê bi koçkirina ber bi bajaran êdî malbatan roja ji dayikbûna zarokên xwe rast nivîsandine. Civaknas Şêx Musefer dibêje ew jî roja ji dayikbûna xwe nizane û sedemekê vê yekê jî wekî tunebûna statuya Kurdan û zimanê Kurdî jî destnîşan dike. Bi dewletbûna Kurda yan tunebûna statuya Kurda û ku tu bi zimanê wek berê ana jî min got bi zimanê desthilatdarê xwe dijî ev yek dike ku zaten tu nikar entegreyî vê sîstemê bibe yan sîstema ku tu nav dijî û ji ber vê jî karmendê wan ê nifûsê li gorî serê xwe dîrok geşter dinivîsin bê kîjan demê tu hatiyî dinyayê û dibe ku evaya jaliyê di tiştekê din jî bîne bîra me ku çêbûna me ti girîngiyek wê jî tune yanî em kîjan salê çêbûnin kîjan mehê kîjan rojê çêbûnin ne girîngî yanî yekî nivîsandî 0101 1970 em bêjin û ev jî texrîben ji salên texrîben ez dibêjim 30 sal bûrdi û şûn berê bûye ewana bêtir. Roja jidayikbûna bi milyonan Kurd bi bûyerên girîng ên salê û demsalê ve jî tên girêdan. Her dîsa roja jidayikbûna çar pênc zarokên heman malbatê jî heman roj hatiye nivîsandin. Lê belê ji salên 1980an û pê de êdî malbatên Kurd roja jidayikbûna zarokên xwe rast tomar dikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.